Ji bo agahiyên zêdetir em li ser hevpeymana civakî bigirin. Bi riya Skype'ê Luqman Ehmê endamê Komîteya Sazkirina Peymana Civakî beşdarî bultena me dibe. Birêz Luqman dema te baş be ger em ji guhertinan dest pê bikin hevpeymana civakî ya nû êdî ket meriyetê çi cudabûn di nava hevpeymana civakî ya nû û ya ku 2014 ji bo herêmên Cizîr, Firat û Efrînê hatibû danîn çi guhertin navbera wan de heye? Dem baş ji bo we û temaşevanên hêja. Ji xwe peymana civakî ya Bakur Rojhilatê Sûrî yekem car e tê nivîsandin. Peymana civakî ya ku 2014 de hate dayîn, her kantonek ji kantonên ku hatibû avakirin, peymana wê civakî cuda bû. Peymana civakî ya Herêma Cezîrê hebû, peymana civakî ya Kobanê hebû û hem peymana civakî ya Efrînê hebû. Piştî ku êrîşên li ser Efrînê çêbûn û dagir hate dagirkirin, êdî Rêvebiriyên dîtirî ku hebûn xwestin rêvebiriya Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêkin ji xwe em wê jî bîn berçav da ji ber herêmên dîtir hatine rizgarkirin ji terorîstên DAIŞ'ê û rêvebiriyên sivîl li wa çêbûn. Ji bo wê her heft rêvebiriyê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê li hevdu kom bûn di havîna 2018 de û di encamê de yanî dîsakê ez endamê komîteya go peymana bingehîn ya Rêveberiya Xweser 2018 danî ez tevlê bûm. Di encamê de peymana bingehîn hate diyarkirin. Di hundirê wê de dîsakê digot heft rêveberî hene herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji wan pêk tê. Her rêveberîk bi tena xwe karê kar û barên xwe bike. Cudayî wê hinek selahiyat yan bêjin karên erkên ku bi wê demê Eyn Îsa bû berî ku êrîşên li ser Serêkaniyê û Girê Spî çêbibe. 22 erk dabûn Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li Eyn Îsayê wekî dîtir her heremek kar û barên xwe bi rê ve dibir. Di encamê de piştî ji 2018 heta 2023 xwestekên gel hebûn da ku peymana bingehîn tena serê xwe têrê nake, gerek peymana civakî çêbibe ji ber hinek kêmayî di wê peymana bingehîn de hene. Em peymana civakî çêbikin da ku hemû beşên civakê bi rê ve bê hem organîze bê kirin. Ji xwe biryar yan pêşniyara ku derket ji Kongereya Xelkên Cezîrê û Feratê, xwesteka bingehîn ew bû ku peymana civakî çêbibe dawiya 2020 de. Lê hinek bûyerên ku çêdibûn, carna carna êrîşên dewleta Tirkiyê, bi dû de êrîşên DAIŞ'ê ku derketine pêş û bi taybet êrîşê ser Zindana Hesekê ew ya hêşt ku car kar hêdî hêdî bimeşe carna jî kar disekinî. Ama di encamê de Birêz Luqman ger em behsa hilbijartinan bikin di hevpeymana civakî ya nû de dê hilbijartin ji bo rêveberiya xweser werin lidarxistin. Dê ev hilbijartin bi çi rengî bin û gelo demek diyar heye ji bo ku ev hilbijartin pêk werin? Ana ji îro hate erêkirin peymana civakî û weke govendek di hundirê wê de heyî madeyek dibêje ji dema ku bê erêkirin ji encûmena giştî êdî dikeve meriyetê. Li gorî wê ji xwe hilbijartin wê derkevin pêş ema astê wan hilbijartina wê hebin. Yanî dibi destpêkê em hilbijartinê belediyata çêbibe, hem yê komîna çêbibe û her wiha li gorî ku qanûna hilbijartinayê ku derkeve aneka wê li gorî wê ew hilbijartin çêbibin. Ji bo wê hemû kesên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî wilo wezîfa wî girîng e ku di van hilbijartinan de hem weke. Nemzet xwe bibîne hem weke dengdayîn xwe bibîne. Ji ber ew kesên ku derkevin êdî wê vê rêvebiriya hanê birêve bibin ji bo du sala. Ji bo wê bi rastî ev tiştaya gerek em berpirsyarî nêzîkî wê bibin. Ana konseya hilbijartina jî derket. Ji bo wê wê dîsakê qanûneke derkeve ku kar û barê wên bi rêk û pêk bike ka wê çawa dawetî hilbijartina bike. Belê te behsa zagona hilbijartinan kir ji xwe di hevpeymana civakî cî di behs hatî kirin ku wê dê komîsyona bilind a hilbijartinan were damezrandin wê ew em bêjin komîsyon kengî were avakirin û wê kengî ev zagon were derxistin. Ana ji erêkirinê mecbûr e Rêveberiya Xweser çi aliyê cîbicîgir yanî yê tenfîzî be çi aliyên qanûnsaz be mecbûr e vê konseya hanê ava bike ji ber ev konse ji du beşa pêk tê beşek jê Kongirê Netewan yê Demokratîk wê pêşniyar dike û beşên dîtir ji endamê wê sîstema edaletê we pêşniyar dike û di erêkirina Kongirê Netewên Demokratîk de derbas dibe, wê çaxê fermiyeta xwe distîne hem meşruiyeta xwe distîne û êdî karê xwe dike wê li gorî xwe sîstemeke hundirîn ji xwe re ava bike. Weke me got jî Kongira Netewên Demokratîk mecbûr e ku qanûna hilbijartina jî derxîne ji ber li gorî wê ji bo hilbijartin çêbibin. Evana gav in divê bêne kirin heta ku em bigihêjin dema ka hilbijartin bêne ragihandin. Belê, ger em behsa aliyê diplomasî bikin, Wê hevpeymana civakî ya nû çi bandorê li karê diplomasî yê Rêveberiya Xweser bike? Ana ji bo peymana civakî li gor agahiyên ku gihiştine me gelek aliyên eleqeder kêfxweşiya xwe anîne ziman da ku evaya gaveke li pêş bû ji bo rêbirêkirina kar û barên Bakur û Rojhilatê Sûriye û her wiha jî di aliyê diplomasî de meşruiyeta ku di aliyê hilbijartina li vê wê nerîneke cuda çêbibe heta gelek karê me yê ku çêdibû ne di riya hilbijartina re bi ema di peymana civakî de êdî hemû sazî çi yê destpêkê heta yê Herî bilind wê di riya hilbijartina çêbe. Mînakekî din ez bêjim, netewên kongira netewên demokratîk hejmara wan li gorî bê diyarkirin wê di riya hilbijartina re be. Ya dîtir tiştê ku balkêş dixwazim gelê me nas bike, hikûmeta ku wê çêbibe jî yan Meclisê Cîbicîgir ew ê jî ji wan endamê ku hatine hilbijartin. Yanî kesek ji dervî hilbijartinê wê nikaribe kar û barê xwe di rêvebiriya xwe ser de bike. Ji bo wilo ez dibêjim berpirsiyartî li ser hemû gelê me yê ku wê dengê xwe bide gelekî giran e û gerek hemû kes jî li gorî hêviyên ku di wan kesa dibînin li gorî wê dengê xwe bidin. Yanî ew karûbarê ku dibûn carna belkî tayîn çêdibûn, ew çêdibûn, îdî ev mijareya derbas dibe. Ji bilî kesên ku muwezif yan erkdar bûyî ji bo karin cuda cuda ewana jî ji xwe di riyên ku pêşbirk çêdibin ewana jî wezîfeyê xwe digirin. Ema asteyê hevserokê encumana yan mecalisa yan yên desteya yên hevserokatiya cîbicîgir hem sîstema edaletê hem hemû yanî zimînakek din jî bêjim yê hêzên ewlehiya hundirîn ew jî diriyan hilbijartinê re hem di aliyên erêkirina Kongirê Netewên Demokratîk gerek li ser wan erê bike heta ku karibin karê xwe bikin hem jî sîstema edaletê Meclisê Edaletê ew jî erêkirin tê xwestin ku Kongirê Netewê Demokratîk erê bike ku ev kesana bi erkên edaletê re be. Belê bi ketina Birêz Luqman bi ketina hevpeymana civakî ya nû meriyetê êdî Rêveberiya Xweser derbasî pêşvajoyeke nû ya kar û xebatê dike. Wê ev pêvajo ya nû çi bandorê li ser proseya siyasî bike? Ana dema ku hilbijartin çêbibe êdî tu kes nema kare bêje. Rêvebiriya ku li vê de çêbûye wela hinek kesa ji xwe re çêkiriye yan hinek partî û dezgehên ku hene xwestin tiştekî wilo bidine pêş. Dema ku di riya hilbijartinar bê wê çaxê hemû kes mecbûr e ku wê qebûl bike hem jî bandor li aliyê siyasî dike da ku ji ber di hundirê Sûriyê de wek ku em dizanin ti carî hilbijartinên ku vîna gel bide pêş derneketiye. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji xwe hilbijartinê ku vîna gel bidine pêş wê derkeve. Îdî ew ê jî bibe mînakekê dîtir ji bo hemû gelê Sûriyê da ku wek herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tev bigere da ku em karibin Sûriyeke nû ava bikin. Yanî çavê hemû gelê Sûriyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ye ji ber tecrûbeya ku birêve dibe, ew hewaya demokratîkî ku di hundirê wê de heye, ew pirrengiya ku û hevdûqebûlkirina ku di hundirê wê de heye, bi rastî dibe cihê hêviyê ji bo gelê Sûriyê û dema ku hilbijartir jî hilbijartin jî ew jî bi cih bibin wê bigihêje asteke dîtir ku ji xwe demokrasî nayê diyarkirin ila di riya hilbijartina re ku ev demokrasiya ku me ava kiriye bingehîn e, nerîna gel digire dest û li gorî wê jî xwe pêk tîne. Ya dîtir dema kesên hilbijêr yanî nemzet du sal e yanî ew jî tê wateya ku guhertin di her demê nêzîk de yanî her dema du sala de wê çêbibin. Evana tev de diyar dike ku Bakur Rojhilatê Sûriyê êdî dibe nimûne ji bo hemû cografiya Sûriyê û ji bo hemû gelê Sûriyê. Belê gelek spas Luqman Ehmê endamê Komîteya Sazkirina Peymana Civakî. Merhaba birêya Skypeê gelek spas ji bo beşdarbûna te.